Bin akırın mı bizidi, min tu bağışan, her ejver. Dilob bir gol jana dilê min, dorpêş kir evînate, ruhu bedenê min. Dil heske jê naqete, ciya çok dide li hember evînê, ve grava xalî. Direya asteng da ez mam bi tenê, her stranan da ew tê bîra min, diherike ji bo wê hêsirke çavê min. Çalkin min li vê kavlê, lê ji bîr nekin, hê jî hêsirke çavê min li ser wê farşê. Zilma keserê daye ser dilê min, were bidîne berhema evînê, gulek sor dane ser tirba min. Keziyek ji pora xwe dalqîne ser kêla min, îro tu ji min dû, ed hesreta te dama. Carcaran were ser tirba min, stranê kovan bêje ji bo min. Te digot, bêhezkirin jiyan nabe, binivîse ser lat û zinaran hezdariya min. Jiyan dilşadbûn e, jiyan evîn e, jiyan berxwedan e. Destê xwe bide destê min, ku dil hemberê dil be.